ENKSê brûskeke pîrozbahiyê bi helkefta Cejna Remezana Pîroz arasteyî Serok Barzanî kir di brûska pîrozbahiyê ya Emîndariya Giştî ya ENKSê de ku bi helkefta Cejna Remezana Pîroz arasteyî Serok Barzanî kiriye û kopiyek jê gihîştiye ber destê Rêbazî News tê de wisa hatiye, Rêzdar Serok Mesûd Barzanî silavên germ li cenabê we bi helkefta hatina Cejna Remezana Pîroz bi dilxweşî û bi navê ENKSê Em germtirîn pîrozbahî arasteyî cenabê we û Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê ya bira dikin. Bi hêvî ne, Xwedayê mezin vê helkeftê û cejnê bi gelek xweşî û tenduristiyeke baş û dewama serkeftinê ji we re û li ser gelê Kurd bi serkeftin û pêşketineke bêhtir jiyaneke bi seqamgîrî û selametî dubare bike. Tu her hebe Serok û piştevanê gelê Kurd û berevanê wefadara bo doza netewî û her sal û cejna te bi xêr be. Emîdariya Giştî ya NKS'ê di duê Gulana 2022 an de.